Roja Yekşemê, çekdarên milîsên Feyleq Eşşam li duwazdehê meha Berçile welatiyê bi navê Hesen Xelîl Seydo 45 salî ji gundê Şêx Mehmedlî li navçeya Reco ji ber ku wî gilî li dijî niştecihên malbatên çekdarên ku êrîşî wî kirin revandin. Di agahiyê de welatiyê bi navê Hesen Seydo xwediyê dikana firotina şînahiyê li gund, daxwaz ji niştecihê bi navê Neşet Bekkur ji bajarokê Hûliyê parêzgeha Homsê kir ku deynên li ser wî bide. Lê wî destdirêjî li wî kir û zarokên wî bi lêdanên dijwar û heqaret lê kirin. Di encama bûyerê de welatiyê bi navê Hesen Seydo gilî li navenda çekdarên Feyleq El Şam li dijî nişteciyê Bekkur û zarokên wî tomar kir. Ji ber wê jî wan sixêf kirin wî û serkirdeyê bi navê Elî El Hemûd piştî lêdana wî bi tawana devavêtina hikûmeta Tirkiyê û dezgehên artêşa niştimanî fermanê zîndankirina wî dan. Ji aliyekî din de ciwanê bi navê Hisên Xelîl Îbrahîm 22 salî xelkê gundê Naza navçeya Şeran ji dema ku di Nîsana 2018 de piştî ku dewleta Tirk û çeteyên wê herêma Efrînê dagir kirine dema ew vedigeriya mala xwe li gundê Şûrbe hatiye revandin. Ji aliyekî din de welatiyê Kurd Memo Memo 85 salî û keça wî Zeynet Memo 40 salî beriya niha bi hefteyekê rastî dizîna çekdarî ji mala xwe li gundê Çûbana navçeya Reco li ser destên çekdarên milîsên Ferqeya El Hemzet hatin ku ew milîs jî li gundê Goliyan desteser in. Doh danê êvarî Desteya Karûbarên Civakî û Kar ya Rêveberiya Xweser a Demokrat li Cezîrê navendek ji zarokên xwedî pêdiviyên taybet re bi navê Navenda Şehîd Êrîş li herêma Cezîrê bi armanca ku zarokan di nava civakê de veguhezîne vekir. Hevseroka Desteya Karûbarên Civakî û Kar Hindirîn Sîno got, Vekirina vê navendê ji bo vekirina deriyekî hêviyê ye, ji bo zarokên xwedî pêdiviyên taybet e da ku karibin debara xwe bikin. Hêjayî gotinê ye ku navend nêzîkî 48 zarokan dihewîne û kar dike li ser armanckirina hemû rewşên kesên xwedî pêdiviyên taybet û zarokên temenê wan ji 12 ta 18 salî dihewîne û wan bi rêka bernameyên perwerdehiyê yên taybet amade dike da ku bi hêsan karibin di nav civakê de rola xwe bi kar bînin. Navend dê û bavan jî perwerde dike di riya pêşkêşkirina hemî zanyaran li ser rewşa zarokê û peydekirina hemî jêhatbûnên pêwîst ji wan re da ku karibin bi rewşa zarokên xwe re bidin û bistînin. Rêveberê Giştî yê Dezgeha Giştî ya Bijîşkiya Dadwerî ya Hikûmeta Şamê Zehir Haco roja Duşemê got ku hejmara qurbaniyên kuştinê ku îsal hatine kuştin gihîştine 414 kesan. Rojnameya nîvfermî ya El-Wetan li ser zarê Haco ragihand ku li Sûriyê rêjeya xwekuştinê heta 10% kêm bûye li gorî sala borî ku 197 xwekuştin tomar kirine. Sûriye di serê lîsteya welatên erebî de bi rêjeya tawanan bilind bû û di rêza nehan de li ser asta cîhanê ji bo sala 2021ê li gorî malpera Nambay Krîm ku di nîşaneyên tawanan de li cîhanê pispor e. Haco behsa cureyên tawanan li navçeyên di bin kontrola hikûmetê de kir û got ku ew di navbera 297 tawanan di encama gule reşandinê de 36 lêdana bi tiştekî tûj û 33 qurbaniyan di encama lêdana bi tiştekî birînkirinê de ne. Her wiha li gor Haco di encama teqîna mayînên şer de 21 kes bûne qurbanî, ji bilî 14 qurbaniyên xeniqandinê û sê qurbaniyên tawana serjêkirinê de ne. Wî amaje kir ku herî zêde li parêzgeha Deraa kuştî bi 115 qurbaniyan qewimîn, li dû wê li El Suweyde bi 66 qurbanî û li gundewarê Şamê bi 46 qurbaniyan û li Helebê bi 40 qurbaniyan e. Haco tekez kir ku 157 haletên xwekuştinê li deverên di bin kontrola hikûmetê de ji destpêka îsal heta destpêka vê mehê hatine tomarkirin. Ji wan 109 mêr û 48 jin in. Li gorî nûçeyên çapemeniyê herêmên di bin kontrola hikûmeta Sûrî de ji ber bêewlehiya li van deveran şahidiya gelek kuştinan dikin. Çi bi armanca diziyê yan jî bi hicetên din. Bajarê Şamê piştî Kabûla Efxanistanê di rêza duyemîn de ye ku di welatên Asyayê de herî zêde tawan lê heye. Serokê Amerîkayê Joe Biden êvara Yekşemê rewşa awarte ya mezin li wîlayeta Kentuckyê ragihand. Ji ber ku ev wîlayet bêtir hatiye ziyankirin bi sedema bahozên ku li Amerîkayê rabûn û yên ku di encama wan de 94 kes hatin kuştin û metirsî hene ku jimar zêdetirî wilo bibin. Piştî ku hêvî lawaz bûye bi derxistina mirovên hîn sax ji nav bermahiyên avahiyan. Ragihandina rewşa awarte ya ku hate daxwazkirin ji aliyê Serokê Wîlayeta Kentucky Andy Beshear ve destûr dide ku alîkariya federal were veqetandin ji Kentucky re û bi sedema wê rewşa xerab Biden dixwaze di zûtirîn dem here herêmê. Di vê navberê de lêgerîn berdewam in bi hêviya dîtina kesên sax. Lê hejmarek karbidestan hişyarî dan ku dibe ku jimara miriyan zêde bibe. Giring e ku bê diyarkirin ku ev bahoz gelek ziyan di şeş wîlayetên Amerîkî de kirin, lê ya bêtir ziyan tê de çêbû wîlayeta Kentucky bû ku 80 kes ji nişteciyên wê hatin kuştin.